Em ê îro qala du heb konseran bikin. Ji danasîna wan wêdetir wê du heb pirsên me hebin, du heb pirsên girîng û em ê li dû çimaya wan bigerin. Em pêşî qala her du konseran bikin. Koma Amed piştî 30 salan li Amedê wê konserek bide. Şaredariya bajarê mezin jî tê de gelek şaredarî û derdorên tevgerê piştgirî didin vê konserê. Konser 25 Mehê li qada Newrozê wê li dar bikeve. Konsera din jî a Ciwan Haco ye. Ciwan Haco vê mehê li Duhokê li sê cîhan wê konserê bide. Li ku derê li Pira Delal, li Parka Newrozê û li Çiyayê Korekê. Baş e, pirs divir de çi ye? Pirs divir de ev e. Konsera Koma Amed helbet girîng e. Piştî 30 salan komek Kurdî vedigere ser axa xwe. Lê tiştê balkêş çima ew qas cih digire di nav çapemeniya Bakur de, çima şaredariyên serî de ya Amedê û navçeyan ew qas piştgirî dide û çima propagandaya vê konserê ew qas zêde tê kirin. İhtimal heye bi pêvajoya aştiyê ku anha dimeşer re eleqedar be. İhtimal heye dixwazin bi vê konserê şahiyekî gelekî mezin çê bikin. Lê li vir pirsa me gelek hunermendên Kurd hene, heta îro şaredariyên Kurd çima ji bo wan ew qas reklamek mezin nekiribûn. Divê wekhevî hebe di navbera hemû hunermendan de. Helbet Koma Amed mühîm e. Lê pirsa me jî li holê ye. Piştî Koma Amed di konserên din de jî wê şaredariya bajarê mezin jî tê de şaredariyên din, saziyê din wê ew qas piştgirî û propagandayê bikin yan na? Pirsa me ew e. Ji bo Ciwan Haco jî arast me merak kir. Ciwan Haco bi salan e Ciwan Haco ye. û bi salan e çima konserek wî, tenê konserek wî ne sê heb jî li başûr li dar nediket. Wisa propaganda nedihat kirin, lê anha van rojan di nav hemû çapemeniya alî pedekê de çi rûda û çi ka 24 û 7 çima ew qas propaganda tê kirin. Konserekî ji rêzê ye. Me pirsa xwe kir, ji başûr doh çend mêvanên me hebûn. Me ji wan jî kir, gotin anha li Iraqê û li Herêma Kurdistanê wê hilbijartin li dar bikeve, ev konser jî bi awayekî propagandaya ji bo vê hilbijartinê ye. Belkî Ciwan Haco wisa nefikrî be. Lê pirsa me ew bû çima ew qas propaganda konserekî Ciwan Haco tê kirin, bersiv wisa hat. Pirsê me ev bû lê bersiv çi dibe bila bibe herin konserê û kêfa xwe bikin. Kî propaganda çi dike, ew jî meseleyekî din e. Em hêvî bikin her du alî jî, Koma Amed jî, Ciwan Haco jî wê konserekî gelekî mezin û gelekî bicoş li dar bixe.